Efrîn bajarê ku li bakurê rojavayê Sûriyeyê dikeve. Dema navê Efrîn tê gotin, çiyayên kesk yên bi darên zeytûnan xemilandî, xelkên Efrînê bi devok û adetên xwe yên taybet têye bîra me. Efrîn nêzîkî bajarê Helebê ye. Bajarê mezin, bajarê bazirganî û derfetan. Ji ber vê yekê gelekan ji xelkên Efrînê bar kirin û li Helebê bi cî bûn. Li wir dest bi kar kirin û dikarîbûn serkeftinên mezin bi dest bixînin. Lê bandora Helebê jî li ser xelkên Efrînê, li ser adet û axaftinên wan hebûn. Heleb bajarê mezin, paytexta bazirganiyê li Sûriyê ye. Her tişt lê bi lez dibe. Her tişt weke ku dixwaze kontrol dike. Ev tişt gelek guhartinan tîne. Çi li ser jiyana kesan, çi li ser awayên wê. Li ser jiyana xelkên Efrînê û hûrbîniyên wê, li ser guhartinên di jiyana wan de, nirînên wan û nirînên yên din li ser wan di vê xelekê de. Ji bo zanyariyên bêtir li ser xelkê Efrînê û jiyana wan, niha Welîd Bekir Lêkolîner di derbarê wêjeya kurdî li gel me ye. Tu bi xêr hatî. Xelkê Efrînê ger em bixwazin wan nas bikin, bi çi tên nasîn, taybetmendiyên wan ên berçav çi ne? Bi rastî em wek Efrînî û piştî em hatin Cizîrê me ev taybetmendî nas kirin. Ji ber ku me hevrûkirinek, muqaranek navbera vir û Efrînê de çêkir, hin tiştên me nas kirin. Ku Efrînî bêtir ji çandiniyê hez dikin, ji dara, ji gulan, ji çîçekan dixwazin biçînin yanî. Ku va çûn dixwazin parîk erd eger derdorê hebe dixwazin gula dara biçînin taybet jî darên bi berhem û ji nav wan jî dara zeytûnê hene. Ev jî em bi xwe jî yanî ez jî û gelek caran ji kesin din jî pirsiye dema em li kolanan dimeşin eger darek zeytûnê li cihekî hatibe çandin cida bala me dikişîne. Ev yek jî ya din jî ji çiya jî hez dikin. Ev jî Kurd bi giştî ji çiya hez dikin. Belkî ev nerîn jî zû da me hatî barê min û lêkolîn jî derbarê de çêkirî. Cihekî li bilind li ku derê xelkên Efrînê bi taybet li wir rûdinin. Li Helebê meselen Şêx Mexsûd cihê herî bilind wir de ye. Li Şamê Ruknidîn meselen hin gundewarên Şamê cin hene. Tu dibîne cihê nizim daketî ne Kurd in cihê bilind Kurd li wir rûniştin bi taybet jî Efrînî yen. Ev jî yek ji yê din ji pêşketinê jî hez dikin. Zû zû dixwazin xwe pêş bixin. Zû teeqilm dibin bi civakê ku tê de dieyşin. Dikarim bêjim bi giştî jî yani ji bav û kalê me de jî heya niha jî wek heviyek di jiyana wan de bêtir heye navbera jin û mêran. Ji ber vê pir ne pirsgirêk e dema rêveberiyê malbatekê jin bê yani. Çem Efrînî ya ji ber ku jin jî di hemû kara de beşdar dibe. Ev taybetmendiyên civaka Efrînî wek te behs kirî, lê di vir de pirsek din heye. Tê gotin ku xelkên Efrînê gelekî bi zimanê xwe yê kurdî napeyvin, li Helebê bi taybet bi erebî dipeyvin. Ev gotin çiqas rast e û çima? Bi rastî di vê derbarê de heya astekê rast e, bes ne bi rêjeyek bilind, ne bi nisbak bilind yani nisbak hindek yani. Em jî li Helebê jiyan kir, rojekê em nefikirîn di malbata xwe de bi erebî biaxivin û cîranê me jî û merivê me jî kêm kêm kes ez rastê dihatim. Kesên ku bi erebî diaxivin bilkîm ev kesên taxin ereba bêtir jiyan dikirin taxên ne li taxê kurda bûn û bêtir zarokên wan bûn keçik bûn ê diçûn zanîngehê û dibistana bê bandor bûbûn. Bêtir ev rêje bû. Û carna jî hin kesan ji ber ku dan û standinên wan bi ereba re zêde bû, carnan gotin erebî dixistin nav peyvên xwe. Lê ez bawer im ev diyarde, ev zahîre hinekî hat guhertin, kêm bû yanî. Gelekî kêm bû. Mesela taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê kêm kes bi erebî diaxivî. Pir kes in belkî bi salan, 20 sal, 30 salî jî li wan jiyan dikirin, bi erebî jî nizanîn yanî. Guhdarên me, me rapirsînek ji nirînên xelkên bajarên din li ser xelkên Efrînê û jiyana wan amade kiriye. Em ê lê guhdarî bikin û vegerin. Ez ji Hesekê me. Gelek hevalên min ji Efrînê hene. Bi rastî gelek adet û erf û tiştên me wek hev hene. Lê tenê hinek adetên wan cuda ne wekî Helebiyan e, bandora Helebiya li wan bûye. Ez ji bajarê Amûdê me, rastî xelkê me yê Efrînê. Miletê me ne kêfa me wa gelkî ji hev tê bes wek meselen camia dem bi hev re bûn şebabê Efrînî bi merb erebî dî diştexilîn. Gelek yani iştexalîn digotin fêm nedikirin dixulatin erebî fewren. Ama em gelek carî min digona bera kurmancî heta iştexalîk min fêm nekir jî min li ber xîne. Dixwazim min kurmancî heve min kurmancî bi hev biştexilin. û heta yanî tiştên me rolê ecib mayî dima xelkê me Efrînê xwe bi xwe jî bi hevdor bi erebî gelek carî dişexilîn. Ez ji Qamişlo me. Min xwendina xwe ya zanîngehê li Helebê kir. Gelek hevalên min ji Efrînê hebûn. Bi rastî adetê wa xuya bûn. Adetê wa gelekî wekî ê Helebiya bûn. Di aliyê xwarinê ve xwarinka xweş çêdikirin, zanîbûn xwarinê çêkin ev jî êno wek ê Helebiya. Wekî dî jî hişt û jayî dikirin, gelek xwarina xwe tûj dikirin. Di aliyê kirîn û firotinê de zanîbûn bazarê bikin, zimanê wan a xweş bû. Di rapirsînê de hat gotin ku xelkên Efrînê adetên wan li Helebê wekî yên Helebiyan e û hat gotin jî ku xelkên Efrînê gelek caran bi erebî dipeyvin. Tu çawa van nirînan dibînê û nirîna te çi ye? Bi rastî tiştê gotine rast e yanî dema xwestin eger xort bin keçik bin dema hin ji Cizîrê bin tedî cudatî gelekî navbera zeravayê Efrînê û yê virayê devok yani em bêjin ne zerava. Ji ber wê ji bo lezbûnê yani dibînin ji hev fêm nekin em vedigerîn erebî. Belkî li vir jî carna çêdibe. Ev tişt jî normal e. Sedem ne ji bo fêmkirin yani ji bo zû zû ji hev difêm bikin. Ev carna çêdibe. Bes ne cem hemû yani min carim hewl neda ez wilo bikim û hin kesin din jî yani. Ya din jî ji gelek tişt bi rastî ji Helebê fêde dîtin ji ber ku Heleb xwedî taybetmendiyek bazirganî gelek tê de xurt e, pîşesazî tê de xurt e, sînaa yani. Efrîniya gelek fêde ji wan dît di aliyê sînaa de. Di alî zîraa de, alî mihen de, duê alî de gelek pêşketin fêde jê dîtin. Lê aliyê adet teqalîd ne ez dibêjim bi wan tesîr nebûn tersî wê yani taxên Eşrefî û Şêx Mesûd lê binire tu sedî sed zanê Kurd in ne wek yê Helebiyan e. Yê Helebiya û cilê wan û adetê wan cuda ne. Îro rewşa xelkên Efrînê çawa ye? Piştî pêlên dijwar ên goçberiyê li bajarên ku goçber wir bûne. Ger em li ser rewşa wan ya îro bipeyivin, guhartinên li ser jiyana wan de dibariyayî. Girêdayî mijarê ku em li ser wan dipeyivin, çi guhartin hene? Bi rastî ev şerê li ser Efrînê 2018 gelek bandor li ser wan kir. Şerek ne tenê leşkerî bû û siyasî bû, şerekî çandî bû jî. Bandor li çanda wan jî kir. Dema xelk ji erdê xwe qut bû, ew erdê ku rojane tê de çandinî dikir û xizmet darên xwe dikir, ew erd nema. Çûn cihekî, cihek ne yê wan e. Dîsa tevî wê jî hewl dan ku wê cihî jî dîsa biçînin gor derfetê heyî. Yanî yê ku bi carekê derfet tune belkî wek me dît û gelek dîmen jî hene. Li dûr konên ku tê de jiyan dikin, konên koçberiyê, gul û çîçek çandin. Lê ew kon, ew koçberî, ew jî nema carek din rastî koçberiyê hatin û ji wir jî derketin. Ev jî bandoreke dîsa neyênî li ser jiyana wan kir, ser çanda wan kir. Hêviyên wan gelek zeîf bûn ku vegerin Efrînê, dûr ketin yanî. Lê dûr ketin, ez dibêjim ev dûr ketin jî ev çanda wan neguhert. Zimanê wan, devokê wan heya niha ma, hat parastin. Dîsa hêviyên vegerê ku ew vegerin ji va karê xwe bikin û erf û edetên xwe bimeşînin û li vir jî heya niha jî yanî cihê koçberî ye. Dîsa pê ve girêdayî ne ku kevneşopiyên xwe pê ve werin girêdan, danûstandinên xwe, fikirê xwe, hestên xwe yên berê ne. Lê di aliyê kar de hat guhertin yanî ji ber ku ew erdê me gotiye piraniya civaka Efrînê di çandiniyê de kar dikin. Lê yên din jî wek me gotî ku ji Helebê fêr bûbûn bazirganiyê û û pîşesaziyê sînaa hatin dîsa li vir gelek kesan li vir mehel vekirine yên sînaa jî û yên tîcara jî û pêşketineke bi rastî berbiçav dane herêmên Rojava herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê wek li Qamişlo, li Reqa, li Hesekê. Gelek proje jî vekirine Efrînê, projeyên nû bi bandor û roleke mezin di pêşketina van civakina de jî lîstine. Welîd Bekir, lêkolîner di derbarê wêjeya kurdî de gelekî spas li ser van zanyariyan. Spas ji we re jî ku ev derfet vekir. Gelek spas ji bo we jî guhdarên hêja. Ez Hêva Bekir ji bajarê Amûdê li gel we bûm.